Spasiya hemû hîzbên Başûrê Kurdistan dikim, yek ricayek min, yek bangekî min we heye. Ku win tifaqa netewî ya nav xwe xurttirîn bikin, win yektirîn bikin, rojekî di berê rojekî hikûmet ava bikin wê bibe piştgiriya herî mezin ji bona Rojavayê Kurdistan. Hêviya min, rica min ew hêviyê, ew ricayê ku Hewler bibe Cenevreya Rojhilata Navîn û Hewler karibe bibe pir di navbera di navbera Qamişlo û Anqerê de. Ez bawerim ev tecrûba 20 salî dikare xizmeta aşîtiyekî mayînde bike. Ev pêwîstî me bi yek tiştekî heye. Ez bûm şahidê berxwedana Kobanî. Her peşmerge, her şervanên ji her çar perçe Kurdistan, ji Rojavayê Kurdistan. Ez bûm şahidên kezebşewatiya dayikan. Şükür şer teva bû. Lê ew rihê rihê berxwedana Kobanî rihekî dîrokî bûn. Ka werin ew rihê berxwedana Kobanî em têkin xala dîplomasiyê, muzakerê, danûsendinê û bi hev re ew rihê peymana 26 Nîsanê têkin meriyetê têkin jiyanê.